Guhdarên Hêvî FM dema we xweş be. Ez Haystan Mistefa bi we re min di bernameya Radana Kulîlka de. Mijara me îro delaliya zêde ji zaroka re. Guhdar Mihîja, gelo delaliya zêde heta çi astî tehdariya wê li zaroka heye? Ev pirsa ku her û her bala dê û bava dikişîne heta di wan roj û heftiyên pêşî ji temenê zarokê. Wek nimûnekêk em dest pê bikin heger zarokê ku gelekî bigirî, di wan rojê xwe yî pêşî de ew dê bi lezekê çû û wê rahiştê û di bin de çû û hat, bêguman ev zarok wê hînî rahiştinê bi lê Bila ev tişt ne cê tirsê bil cem dê heta ku ev zarok heta di mehên xwe jî ew hînî rahiştinê bû ji ber ku dê bixwaze wê di mehên û heyvê piştre wê karibe wî ji vê adetê xelas ke. Guhdarên hêja, ku zarok bigihê meha siya piraniya sedemên êşê wan hêdî hêdî winda dibin wek qolinca û tîrabata kêm in ew zarokê di meha çara û pênca hîn qolincî dibin. Ev wek têbînîkê min got ji ber gelek dê ew ê ku mecbûr dibin zarokê xwe hînî raştinê dikin ji ber wî giriyên wan î ku ji ber wê qolincê wan û êşê van qolincayê. Ji ber vê yekê ew zaroka ku diya wî delalî kir û hînî raştinê kir wê di her sî mehên pêşî de wê normal be ku bixwaz bi ev dê bi vî tiştî re be her û her. Di vir de divê hinekî dê hazim be yanî ku dema razana wî hat Hinekî pê şab be û hêdî hêdî xwe vekişîne heta ku çend deqe ev zarok giriya jî wê ev zarok hêdî hêdî fêr bibe ku ne her ku bigirî wê diya wî reh jê û di bin de herû bê. Guhdarên hêja, yek ji wan şêweyên delalîkirina zêde ku tehdariyê digihîne zaroka ew şabûna dê û bava ku zêdî hed be ji zarokê wan re ji ber hinek dê û bav hene karin dirêjbûna saetê rojê bi van zarokê xwe şa bibin û wan bilîzînin. Ev tişt dihêle ku zarok xwe bispêre dê û bavê xwe, hetanî ku nikaribe xwe bi xwe carna wensa xwe bîne û ji xwe re bilîze. Ji ber wilo hema ku karek ji dê û bavê wan re derket û mecbûr bin dev jê biqerin, wê ev zarok bi tenîtiyê bihise û dest bi girî bike û ev tişt bi bargiranî ji zarokê re û ji dê û bava re. Û bêtir ev tişt peyda dibe Bi zarokê berê ewil re yan jî ew dê û bavê ku zû bi zû Xwedê Teala zarok nedan wan û zarokê wan bi derengî çêdibe. Ji ber wilo ev dilxweşiya wan bi wan zarokê berê ewil re û zarokê ku bi derengî hatine gelekî mezin e û bêsînor e û destê wan ji zarokê wan nabe û dihesin ku ew ji zarokê xwe têr nabin. Ji ber vê yekê hema ku deng ji zaroka wan hat, Yan hisiyan ku ev zarok aciz e wê rajênê û hilgirin û çi tiştê ku ji wan bixwaze wê bi lezekê jê re pêk bînin. Guhdarên hêja wê ev tişt baş bana ku zaroka ji hev derxistiba çi ji wan re baş e û çi ne baş e. Lê ji ber wek hûn zanin ev zarok ji hev dernaxe, bes ku dibînin ba ev dê û bav bawer nakin çawa daxwaziyê wan pêk bînin wilo daxwaziyê wan pirtir dibin û dê û bavê xwe dixin bin desthilatdariya xwestekê xwe ê ku dawiya wan nayê. Û heta ji dê û bava were zarokê xwe hînî çûna dikana nekin û kirîna tişta wê gelekî xwe û wan rehet bikin û baş e ku carê tişta dest xwe de ji wan re bînin ne bi destê wan bigirin û wan bibin dikana di wê dema ku ev zarok hîn bîr nabe ji ber ew ê her kêlî çûna dikana ji wan bixwaze. Guhdarên hêja bi qasî rola Hezkirina dê û bava û henana wan mezin e li ser jiyana zaroka wan di heme astê wê de bi qasî ku delalîkirina zêde tehdariyê digihîne zaroka. Ji ber vê yekê divê dê û bav gelekî bi hikmet rahijin meselê û karibin atîfa mezin bidin zarokê xwe lê di nefsa demê de wan dûrî vê delalîkirina zêde bikin da zarokê wan rast û dirust rabin. Guhdar nehêja bi hikmet û zanebûn û bêhna fireh wê kulîlkê jîna we li gor dilê we vebin û dora we bikin buhara rengîn înşaellah heta demek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.